Tengasiya min jî heye ez hîna pere herim apê Bekir bixwazim. Gelo bide gelo nede ez jî di dil im nizam ez ê çawa. Hema tewekel Xwedê ez ê bixwazim daye daye nedaye nedaye. Miqatî mal malê xwe bin, miqatî pezmezê xwe bin. Ez ê vî yaşî rojî şûnda rabim were. Heywana binê. Ê tira xwe bide hela bike. Selam aleyküm. Apê Bekir diqet çanî selamet kê halê te baş e. Tu çanî baş î? Xwedê ji te razî be. Bekere germî. Kurê te xweyî ke. Xwedê ji te razî be. Saçayê min Ay Xwedê emrê te dirêj ke xarziyê min. Xwedê emrê a dirêj ke. Xwedê emrê a dirêj ke. Ay Xwedê emrê te jî dirêj ke. Wê selamet e kevî weş baş inşallah baş in. Tu çanî baş î? Apê Bekir misada we da rehet rû. Tu çanî baş î? Xwedê ji te razî be. Durum eziyetê te. Xwedê kurê te xwe. Îro heve tengasiya me hebû deynê Remezan semê bû qedera 100 mîlyon pere me re lazim e ya Xwedê me na manî heşê xwe. Min got ez herim ji apê Bekir bixwazim. Heke perê te hebe, tu 100 mîlyonî bidî birayê xwe heta 10-15 rojan ez ê bînim. Ez perê te ji dereng naxwim înşallah. Hîjam pera nene te em ê bine kê de Xwedê kurê te xwe ke, Xwedê kurê te xwe ke. Hîjam em ê te bişkênin, Xwedê ji te razî. Apê Bekir em wisa disêwirî dilê min mî zewma ez bo wî hatime cem te. Xwedê kurê te xwe ke. Tu gundê me zanî? Belê. Zomikê de? Belê belê. Ew xanî ku em jê derket tu dizanî de? Belê belê. Tê devrekî, bêrekî hildî herî wî derî. Xêr e? Ê cî bise ne ecemê te re bêjim Xwedê ji te razî tu çiqas sabirsiz î tu. Ku tu çaxa çûyî wî derê kevirekî reş wê derê ye. Ê. Tê wira 3 metra bikolî. Ê lo baba te ji ber hanga heta re em bikolin. Ê cê berxê tu cê bise ne. Kuro cê bise ne. Apê te amadî cihê cihê pê heye hatiye pera cê bise ne em jê re tiştekî dibêjin de. Ê apê Bekir. Ku te 3 metre kola sandoqekê derê. Ew hemû zêr e. Ê cê bise Xwedê ji te razî ka tu nayî ev te re anlatmiş kê. Pere ye wisa. Cê bise ne ku çaxa te sandoqa da te herî cem mana gost. Belê. Ku tu çûyî cem mana gost, mana cem mana gost bide vekiranê. Em xwe vekin nabe? Nabe, nabe. Bi Xwedê em ez ê bi xwe vekim. Ku çaxa te sandoq vekir, Belê. Hundirê wê de sandoqeke piçûkê derî. Belê belê. Tê wê sandoqa piçûk vekî egaleke mezin tê ane. Ê? Ku çaxa te ew egal vekir. Belê. Qur'ana Ezşa tê ane. Ew wê Qur'anê pirê bitin. Abo wê Qur'anê mîzanû te pere nadîn bû. Ahmed Eyvarê Ajan sêr kir. Belê bira. Ew satanîst, komûnîst falan derkete. Ew mana satanîsta çi ye? Tu mana satanîsta tu nizanî çi ye? Nexir ku ez qişkê xwe dê ez dizanim çi ne. Biraw ev satanîst tecbîr neyê evana şeytan dihebînin. Wey gawir wey! Xwedê ji te razî ez nînim tu evana dihebînin. Evana porê xwe dirêj dikin heta vê derê, evana însana şerjê dikin, evana qurbana şeytan dikin. Tu tu dikî nav çavê min, Xwedê ji te razî. Ê? Evana însana zaf pîs in, zaf berbat in. Ew komûnîst çi ne? Te wana nizanî ewna meriv neçan in. Weylî mala te yî. Ew komûnîst şewqê wan in li serê wana ahayan in. Ha? Ahan in? Heh. Tizbiyê wan in li orta destê wan de ne. Tizbiyê wana jî ahan in. Poskê solê xwe dişkênin dixine binê paniya xwe de poskê solê wan in belî ne. A solê wan jî ahan in. Sîlahê wan in ber wan de nin. Heh, sagîna ber wan de nin. Îca çi mêr in, îca çi mêr in. Hema ku kê jê xeber nade gula xwe derdixin req li orta natkan de dinê. Kes newêre be wana xeber de. Babo tê çakî? Wa! Bavê bavê xwe de ew mervê ku tu wê sa behs dikî. Eva şexs e.